Her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywît revîn Din iman û xaliman her niştiman Din iman û xaliman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şêran Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortên û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Bînerên hêja û delal êvara we bi xêr û xweşî bê. Îşev xeleka me hinekî ji we xelekê dî ciyawaztir e. Ji ber em ê li ser dengbêjiyê biaxivin, li ser kultur û folklorê kurdî, li ser serpêhatiya, li ser mînak û metelokên kurdî. Ji ber vê yekê bi rastî me xwest em Ez û mêvanê me em hinekî cilê xwe yê ciyawaz jî li xwe bikin û bi cil û bergehê kurdî min kirasê xiftanê kurdî li xwe kiriye û eva he jî leçeke dibêjin li cem me herêma Dêrikê û herêma Botajê re dibêjin leçeka kurdî û mêvanê me jî şal û şapik li xwe kirine cil û bergehê kurdî li xwe kirine. Bînerên hêja em ê bi hev re bi xêr hatina Mêvanê xwe yê hêja û rêzdar bikin. Du mêvanê me îşev hene, Mamoste Ebdulezîz Xeyat, ew jî keseke ji wa kesên ku gelekî guhdanê folklor û kulturê kurdî dikin û pirtûk ser vê tiştê çêkirine û mêvanê me yê dî hunermendê me yê hêja Hejalê Elanî ye. Hûn bi xêr hatin mamosteyê me hêja. Spas, spas. Spas xweş. Û hunermendê me yê xortê delalî jî Reşîd, Reşîd Elalê ew jî bi me re ye, ew kurê hunermend Hejal e. Em nizanim Mamosta Ebdulezîz xwe me cem te dest pê bikin. Bes tu dibêjî jî em bi stranekî dest pê bikin wê ne xweştir bê. Çawa dixwazî? Deka hunermendê hêja Hejar ka tu çi stranê ji me re bêjî ez bicim hema em bi heyranjaro dest pê bikin wê gelekî xweş bê. Hilbijartineke ciwan e heyran. Belê. Heyranjaro. Belê. Dengê te dengê te nayê Hejar. Dengê te nayê me? Ha baş e. Kerem ke. Silav destpêkê de çavê we hemiya maç dikim. Serkeftinê ji kenala we re dixwazim Peyv TV jî. Û rêz û silav ji bo te mamoste Narîn ku te îro em kirin mêhvan ser çavê min ser serê min taybetî rêz û silav ji bo mamê Ebdulezîz Xeyat jî bi xêratina wî dikim bêjnê çavê te maç dikim ser serê matî. Em dikarin ji we re heyran diyarî bikin. Ev ê bigire Reşîd. Bibore Selîm Bere, Mihemed Selîm Bere, Reşîd li ser orgê ye. Min destpêkê de min got Reşîd Bere ye, Selîm Elanê Bere ye, ew jî kurê hunermendê me hejar e û wê pê re strana jî bêjin. Belê. Tamam. Heyran jaray Ez ê ji kulikê wê li te dimirim Heyran jaro min got ez ê ji kulikê te dimirim. Wele çavê qereşên ji kilê sebhanê nagirin. Heçî qîzikî vî heyamî serdevê xwe dostên ji dilê xwe kafirin. Heçî qîzikî vî heyamî ji me xortan re were rayê ji mal û emlakê miho çêtirin. Hejaro yo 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 way. Wey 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 de bila heyran. Sax be Ay de babo dostika bijî pêre lomay. Belê belê belê. Heyran ker tu mazî çiniyey Wele xwe zinara berada Heyran jaro me got heker tu mazî çinî xwe zinara we bernede. Herê me got heker te baba li hogirî tu cewabê li min nede. Heker tu na baba li hogirî were şevika nîvanî şevê tevdana singan û bira bi mije bi qirika bi mije tu bernede. Heta sêra sibehê li min û heyranê min î malê hejaro yo. Ay lê derkevê ji walê qublete way. Wayla keçikê û keçînê Wayla te memik hêkê û hêlînê Lê zozanê me jorî xweşî ye Lê te rava me biçine way. Heyran tanina sindiyan Hay hay heyran tanina sindiyan Heyran jara min got tenîna sindiya reş dike reşko nasibî dike ji heramê berfikê van keviya. Ay lê deyra bare li min xweş tê dengê berxa kalê nabiya. Ez ê nizanim ne sindê lê heyranê min sortir ne pengikê serdestê qurmizê keçikê van diya. Hejaro Weyla wez gozelêm gozel xanê. Welê wezê bitana kirasekê û kitanê Ez ê melhema ser dilê birînê xortan û welawanim. Tu her hebî hest û deng li dinê bin hunermendê hêja û delal. Rêz û silav mamoste. Rastî Ez bêjim ev heyranok e ne? Ev jê re dibêjin heyranok. Ev heyran e mamoste heyran mamoste Evdilezîz jî xweş zanê ev stran bêtir ser evîniyê hatiye heyranjar û evînî tê hatiye ji ber hijêkirin neqeba mobilê de û heyran de tê rastî jî strana heyran Ne ne ez ê em ê dê li ser bisekinin ne bes min got ez ê bêjim te yanî ev heyranok e ne? Belê belê heyran. Gelekî baş e. Em ê niha pirsa me ya yekemîn îşta ji xwe ser vê tiştê bê. Niha em ê herin cem mêvanê me yê rêzdar Ebdilezîz Xeyat. Belê. Mamosta Ebdilezîz. Mamosta Ebdilezîz tu bi xêr hatî. Ebdilezîz Mistefa Nasnavê wî bi navê Xeyat tê naskirin. Li Zaxo di sala 1954ê de ji dayik bûye. Xwendina xwe ya serete li Dihokê û derdorê wê bi dawî kiriye lê mixabin dûvre nekariye xwendina xwe bi dawî bike ya bilind. Tevî refê şoreşa Kurdistanê bûye lê ji ber ku temenê wî piçûk bû hingê Nebûye pêşmerge, qebûl nekirine ku pêşmerge. Ji ber vê yekê wî ew terzî bî, dikarî dirûtinê bike di şoreşê de bî terzîvan. Piştre di sala 1970 de tevlî şoreşê bî wekû pêşmerge û gelekî kar kiriye û tevî beşê kîmyawî bûye anî jê dibêjin endezyariya kîmyawî li wê dê kar kiriye û bawernameya xwe standiye. Piştî sala 1976ê xwendina xwe ya bekaloriya ya bilind bi domahî kiriye û bûye karmend li cihekî fermî li Kurdistanê û ji sala 1992yê ve heta niha ew pêşkêşvan û amadekarê programê folklorî û dengbêjiyê û kulturî û metelokê kurdî ye. Di gelek kanalên kurdî de kar kiriye, Yekgirtî, Xebat, Zaxo, Kurdistan û niha di War TV de. Mêvanê me ji sedema karê xwe ji ji wezîfa wî jî berdane wezîfa wî jî ji wezîfê berdanê de rejîmê ji ber ew gelekî jî rojê hatî bî lê wî bi xwe piştre ji devî karê qera û karê huneriyê kir lê ber vî karî re karê xwe yê terzîbînê jî kir ji ber vê yekê navê wî bûye Xeyat. Ebdulezîz Xiyat. Mamosta Ebdulezîz tu çi karî ji me re li ser folklorê Kurdî tu çawa ji me re pênasîna folklorê Kurdî kulturê Kurdî dî xuyakirin û heta çi radehê heta çi radehê bandora kultur û folklor li ser zimanê me heye û çawa kariya zimanê me biparêzê ji wan dabînê. Fermo. Mamosta Abdulazîz. Mamosta. Mamosta Ebdulezîz tu mire ya na? Ez dibêjim nexwe em ê pirsa em ê berê xwe bidin mamosta Hejal heta mamosta Ebdulezîz hatî. Mêvanê me yê doyê hunermend û dengbêjê hêja Hejalê Elanê ye. Ew li Dêrikê, Dêrika Rengîn, Dêrika Hemko ji dayik bûye. Ji malbateke hunermend û dengbêj e. Bavê wî Mam Ehmedê Elanê hunermendekî gelekî jêr û jêhatî bî û mamê wî Mam Reşîdê Elanê û Mam Sebriyê Elanê û birayê wî Evdoyê Elanê di salê heftiyê, şêstê û heftiyê de dengbêj û hunermendê yekemîn bî li herêma Dêrikê û li derdorê wê. Xwe biraziyê wî Elî û Rakan jî dengbêj in û xwarziyê wî hunermendê herî navdar û hestnazik Cemalê Se'dûn jî ji xwe dibêjim beşek mezin ji gelê me wê nas dikin. Bi gelek karên dengbêjiyê hatine mijûl bîne, çi bi dehol û zirnê bê, çi bi floklorî bê, çi bi dengbêjî bê, gelekî malbata Elanê çi li herêma Dêrikê bê û derdorê wê û çi li Cizîra Bota gelek kulturê me parastine û heta weke îro jî Hejal bi xwe sê zarokî wî hunermend in, Reşîd û keça wî Mûna û em bi hêvî ne ku ew jî dibire tevlî me bê û kurê wî Selîm. Hunermendê hêja Hejal li ser celebên dengbêjiyê em zanin pahîzok hene, pîlote hene, serêlî, tu dikarî çi ji me re biaxivî li ser va tişta wek mînak yanî mesela tu bêjî em bêjin pahîzok çima hatiye navê pahîzok, çima kirine heyranok, çima kirine pîlote? Fermo. Mamosta rêz û silav, payîzok wexta tu dibêjî payîzok, payîzok bingehek ya heyranok û dera ye. Payîzok warê payîzê ye, ew jî tu dikarî bêjî evînî ye, buharî ye, zozanî ye. Wexta piştî diçine zozan e, ez ê niha perçek ji wê jî bêjim. Wexta diçê paşe keçik dil dikeve kurik bêje mala bavê xirab û te çima ê te em ser war û warkozê havînê. Îro belê me barkirine jevberdanê û dayîna ser war û warkozê jivistanê tu nûka li bitkê dawa ramûsanê. Yanî ev strana peyzok bi vî rengî tê. Peyzok îca gelek rengê wê hene. Tu dikarî bêjî stranê mueser jî pê hatine gotin weka Sofî Brahîm. Sofî Brahîm çawa diya wî wî dikujê bi xeletî bi şaşîtî wî wî dikujê. Gel weke Seydik yanî gelek stranê mueser jî hene û gelek stran evînî jî payîzokê de hatine gotin. Yek ji wan heyran e. We niha me gotî ya di doyê bêlûte Kak Belê belê Hejar can bes mamosta Ebdulezîz tu mereyî? Ha kerem ke. Mamosta Ebdulezîz tu bi xêr hatî dîsa. Xêrdar bê spas. Daxwaza lêborînekê kareba me çû. Xem nake. Me pirsa xwe ji te kir, pirsa yekemîn di netê de bî rabî me berê xwe da hunermendê me Hejar. Heke te vê bila û pirsa bersiva xwe bi dawiyekê û dîvre em ê berê xwe bidin te. Baş e? Deng kêm e deng. Deng gelek kêm e. Ji defwa deng kêm e Narîn Xan. Deng kêm e? Gelek kêm e. Ka hevalê baqî mamosta Ebdulezîz dibêje deng kêm e. Ez dibêjim min nizanim. Deng çawa ye cem te Hejar? Dengê me. Cem gelekî xweş e deng. Ji ber çima min serî biriye min ji serik biriye deng. Belê belê. Ez dibêjim belkî cem we bê deng mamosta Ebdulezîz. Ya me Belê. Ez dibêjim deng belkî cem we bê. Ji ber dengê te xweş tê min dengê Dengê gelek kêm tê te min. Xem nake hema biaxive niha tu nizanî ez çi dibêjim. Dengê min nayê A niha dengê min tê tu a nayê care muhîm dengê min e. Belê belê dengê te xweş tê me. Tamam. Me got mamosta Ebdulezîz min pirsa xwe ya kemîn ji te kir tu ne hazir bî. Me berê xwe da hunermend Hejar heke. Yani em derfetê bidê de bila bersiva xwe dawê bike digre em ê berê xwe bidin te. Wê baş bê welê. Tamam. Tamam. Baş e. Kerem ke Hejar. Belê rêz û silav Mam Ebdulezîz çavê te maç dikim. Weke me gotî heçî bîlûte ne, bîlûte hene û giranî hene. Bîlûte tu dikarî bijî rengê dawetê ye, palehiyê, ev gelek ev stran va tişta de ta digotin bîlûte. Weke Wellahî dengê te nayê min. Weke dîtir ya giranî, giranî vêje ew miqamê wê hene weke tu bijî dinyayê, Melko, Reşmalê, Meydana Şaxê ev hemî giranî tên, taybetî reqsê wê jî hene. Mixabin îro ew reqs nemane, ew dîlan nemane. Û ji xwe serîlî jî baş qene mamoste Narîn. Serîlî bingehayê weke tu bijî. Keke hejar tiştekê ji te fêm nakim tu zanî deng nîne. Ka bes bes merhaba bes deqekê. Ez nizanim Mam Ebdulezîz deng cem cemik xweş e. Nîne nîne deng nayê. Xweş ez nizanim cem te nizanim. Deng nayêd min. Deng ji binî nayê te. An hindik tê. Dengê kak Hejar nayê te min. Mamosta Narîn dengê me heye? Belê çawa dengê te tê min wala û dengê te jî tê min mamosta Ezîz. Ev hevalê Ez me jî ev bes jê fêm nakim. Evet ez nizanim çi dibêjin. Bê nexweş bê kariş me re binivîse. Min got ew camêrê li cem te bêjî de dikarê evê li ber guha tu danî ber guhê xwe. Bila li cihazê te ve bikê tê baş dengê me bikê. Ew cem te hene simae yê guha. Ê na wala simae guha min nînin. Aha. Yê camerê bi te re jî nînin? Yê kekê bi te re. Ka bêje Ka bêje bo min headphoneê bînitin bêje adarê. Hema bila bila Hejal gotina xwe bi dawî bi dawî bike û dî bira bi camê berê xwe bidin te. Kerem bike Hejal. Belê rêz û silav. Tu karî carê bername hinkî bi rê ve bi heta ez îlacekê li vî dengî bikim. Deng nayêd min. Belê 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 me em jî welê dikin. Hevalê min ê Facebookê jî ez destpêkê de dibêjim hûn ê gelekî qusirem af bikin ku ez nikarîm binivîsim ji ber Evet. Sebebê vekiriye û bes mubaşire eger min ji kesî nevegeran Ez çavê hemî kesî maç dikim, rêz û silavê min ji hemî heval û dostê min re, xwişkê min re, birayê min re, ehlê min re. Ebe deng nayet, ebe deng nayet. Dengê te nîne. Hemî re. Bija stran weke min gotî te mamosta Narîn ev stran kulturek ya bota ye. Bota tu dikarî bêjî qeza çiyayê Dêrşe û bota hemî tevê girêdayî ye. Yanî îro tu bêjî mîra jî ku mîrayê koçer jî botan e. Çiyayî ne, kerra ne, deşlanî ne, silîvanî ne, hemî jî bota ne qeza çiyayê Dêrşew hatine. Ev kulturek ya me ya resene ya bota bêjne wa serîlî, peyzok, bêlîte, giranî. Xwedê bi lêborîn ve kak Hejar, bi lêborîn ve ez ebed nizanim tu çi dibêjî. Mamosta Ebdulezîz heger acizî nebe hema bila ew kekê min ê li cem te ew camê li cem te bila te derêxî ji weşanê û dîsa te derbas bike ez ji wê deng hebe. Hema Ê ew çû, ew ji mêvanê wî hene, ew du cara min ji nav mêvana anî vêrê. Dengê te tê te min, xwişka Narîn. Bes dengê dîn nayê te min. Yê yê hejar nayê te. Yê hejar nayê min. Ez ez fêm nakim niza çi dibêjin. Ka hejar tê çawa bikî heta ka bêje Reşîd wê karibe deng bigihîne mamosta Ezîz. Ema mamosta li vê dirkê deng hevalê min ve dinivîsin ji min re dibêjin deng gelekî xweş tê hemî jî yê guhdarî dikin dibînin dibêjin deng xweş e. Yanî çêdibe dengê min xweş be bes dengê Deka kerem ke bibûre hejar wala xem nake ev zêde her dem çêdibe. Belê berdewam bike. Berdewam bike. Belê. Em ser va strana ma sekinî ser kultura me kultura me ya resen ya bota. Ev ja bingeha wê te dikarî bêjî jê re dibêjin laviş. Demê Mehmed Begê Mîrê Bota de ye. Ka hejar bibûre bi Xwedê dibêjin dengê hejar jî kêm e. Ka piçkî dengê xwe deng berde. Bêje bêje Reşîd bila dengê te berde. Dengê min cem min kêm e cem min ne kêm e. Reşîd deng berde. Na na bila deng bilind kibe. Deng welê baş e dengê min. Dengê welê tê te. Xwedê ew xwe gelekî dengê te tê min xweş e. Bes yê bînerê me yê li me temaşe dikin dibêjin deng hingî kêm e. Bila hunermend Hejal. Dibêj e. Dibêje bila hinde migrafonê biaxivê ji migrafonê. Ji migrafonê biaxive. Migrafonê migrafon cem ne. Belê. Memozîn rêz û silav hunermend bû Memê Bota. Zanî hema çi bike raje wê wê mikrofona li cem xwe û pê biştexile yani ya ku te bistirana. Tamam e. Hema raje wê pê bigire. Holê. Ez bijim Tamam deng holê baş e. Ez dibêjim wallah xwe cem gelekî baş e ez nizanim. Ha dibêje deng baş e. Bêje niha deng baş e kerem ke. Bi mikrofonê biştexile. Belê em niha dikarin stranekî bêje em ê stranekî ji we re dewam bikin ji ber heta milet jî dixwazin em bolê pişkî evdî bikin heta Mam Abdulezîz jî pişkî pêk hatî. Bila bila xemlakê kerem ke. Fermo. Ka bes deqekî bes deqekî em ê bidin Mamosta Abdulezîz dikarê. Mamosta Abdulezîz ka te dengê me dikî an na? Ez dengê te dikim. û dengê hejar te dikî? Dengê hejar hinkê piçek çêtir lê hat piçek. Baş e mamosta Abdulezîz. Vay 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 le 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 Vay le vay vare çendi baki Rabbi mecbi bahki minetele Vay la vahdinele Le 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 Welê çar û çarxiya lalê xanê diday û serokê sor le dilê lê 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 Way were mala me lê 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 Wele min dê li bîra kefenê min fasilan lê wela dîne lê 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 Wele di feqet mila dawar beskah min herbilan lê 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 Ez evdalê Xwedê û nexebika mirina xwe biyê. Piştî hemê beş dike bilê çarik û xemlikê xwe çermilan lê weyla wahdîne lê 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 Wey wey derabe û ziriyê wez xulamî û te gundî û cîranê xizmetkarê lê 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 Vay vera mala me le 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 Welê hesa mî vat ki lalê xanê mala bavê şewitiye me xanîkî hebî ji mehela torê lê Weyla wahdînê lê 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 Welê te beş dika bilind westa bî şah girtiya xwe da dorê lê Weyla dîne lê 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 Xwezika têbîka mala bavê me biyayî û bila berê me Evdala Xwedê hewsala ketiba welatê Kavajê. Weyla dînê li ber embarê lê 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 Wey wey derabe û ziriyê wez xulamê û te gundî û cîranê xizmetkarê lê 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 Em niha çend stranê kultura me ya Bota ya Dêrikê, Dêrika Hemko Cizîra Bota. Taybetî tu karî bijî miqameke. Hema ez bêjim ecel bihêre. Wili li li wili li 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 la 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 te yore dar hejiraki le beg bi beti yawa wili li li wili li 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 Hêla biçin peyore Nar hejîrokê û xemre îrokê. Hetê ya way we le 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 delala te hetê ya welar hejîrakê Wile bege pêvetê ya wile le le we le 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 wela beçene pê ya welar hejîrakê وخمرة بيروكي. Saat baş Reşîd ha. Ay ez hejîrê naxweyem le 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 we le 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 ez delalê naxweyem dar hejîrakê şêr ebatal nakiyem le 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 we le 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 peresa mer nakiyem dar hejîrakê emre Te her hebî hejarê delal. Em nika stranê hemiyê bêjin rastî. Xem nake bi rastî te em birên dêrka rengîn te em binê birên wa şahî û dîlanê me yê botanî yê koçerî te her hebî bi rastî niha min xwe ji bîr kir ku ez li vê dê me min got qey li Dêrikê me û em di şahî û dîlanê Dêrikê de ne û em bi hêvî ne zû ne direng em bi hev re li Dêrikê li Qamişlo li hemî Rojavayê me va şahî û dîlana Rastî jî hejalê elanê xwe nas kiriye nêv huneriyê de û hebûna min û serbilindaya min jî bi rastî hemî dost û hevalê min bi kurdiyata min û kurdperweriya min e. Ez çavê jî dîsa na maç dikim bila qusûrê ez gelekî gelekî qusûrê efû bikin ez nika li wa vegerînim. Ez çavê hemiya maç dikim çi hunermend bê çi rewşenbîr bê çi hozan bê çi fe çi kes bê çi hevalê min ê Facebookê bin yê ji derve yê dûr ez çavê hemiya maç dikim respekta min ji hemiya re hene rêz û silav ji hemiya re. Xem nake hejar niha çi bînerê me yê ku li me temaşe dike çi stranê ji te bixwazê bila bêjê çi peyzok bê çi bê ku bixwazê tu û Selîm hûnê jê re bêjin. Niha Belê û em jî wek te gotî dîsa ez bi xêrhatinê bi xêrhatina hemî bînera dikim. Çi kesê ku li me temaşe dike em tên çavê wa em tên rûyê wa û silavê me yê germ ji hemiya re hene yek bi yek wek heja li ca gotî em nikarin navê wa yek bi yek bêjin bes çi kesê dinivîsê çi kesê nanivîsê jî li me temaşe dikin silav û rêz ji wan re heye. Mamosta Ebdulezîz me li ser kurtejiyana te hinek em axivîn. Pirsa min ew bê te çawa ji me re dikarî folklor binasînî, çi şert û mercê folklor hene, folklorê me yê kurdî û kulturê me yê kurdî û çi bandora kultur û folklor li ser zimanê kurdî heye û çawa kariye heta niha zimanê me ji wendabînê biparêzê? Ez dixwazim ez nasîbînekê bidim ser peyva folklor. Yani mîna semînar, mîna semînarekê ez ez pêşkêş bikim dê baştir be dê çêtir guhdar fêhm kit. Tu çi dibêjî xwişka Narî? Sanî hema deh deqa tu dikarî deh deqa jî niha biaxivî ji ber em ê di sê caran li te vegerin ne bes carekê tenê. Ez ê bi şêweyekî bilez, bi şêweyekî bilez Belê. Folklor bidim nasîn, paşê em ê biçin ser tewerê xwe ê gotinên mezin a ser pê hat. Belê, belê. Ev pirsa doyê û ya sê, pirsa doyê û sê li ser serpêhatiya ye û li ser meteloka ye. Metelokê Belê, Kurdî. Belê. Çêdibit wesa wekî min gotî? Gelekî baş e. Kerem ke. Tamam li destpêkê ez silav û rêzêt min ji tevaya revenda Kurd hene li Ewropa û li Amerîka li her cihekê lê bin. Daxwaza demê xweş bi wan dikem û hîvî dikem ev çenda em peyivînê li gel ê ku didikin cihê mifayî bitin û her kesekê guhdarî bikit mifayî jê bibînitin. Carê ji berî her tiştekê peyva folklorê ji kî ve hatiye. Êkem kes zana William Thomas ku zanayekî Ewropî ye li sala 1840 ê peyva folklor kiriye di nav zaravê zanistî de mebest jê ew e ew tayê zanistî ew ê ku vekolînê li ser keleporê miletan diket bi hemê reng û tuxm û tave. Bi rastî jî sê peyv li cem me li dev me belav in derbarey vî babetî ew jî folklor û kelepor û keltor. Ev her sê peyve li kar in. Peyva folklor ew tişte ye yê miletê me paşxwe ve hêlayî û kes xudanê wê naniyasit. Anku kes neşê dibêjitin min ev tişteyê gotiye an min çêkiriye yan ji cihenera min e. Kurt û kirmanc her tiştekê xwedî hebit ew ne folklor e. Ê bê xudan bit ew folklor e û milkê gişt miletê Kurd e. Kelepor dîsan her ew tişte yê miletî paşxwe ve hêlayî û texê tu dûv de hatîn mifa jê dîtîn û dibêjinê kelepor mîna rewşenbîrî û civakî û aborî û têkelî û jîn û jiyan û her tiştek pîşesazî heta dumahiyê. Keltor Tinê çandê bi xwe vedigirîtin anku edebê miletî bi xwe vedigirîtin. Ev her sê peyve hemî layenê jiyana miletê Kurd bi xwe vedigirîtin, maviyê miletî ye, boriyê miletî ye û hemî tiştî ron û aşkera diketin. Lêkolînê akademî li dumahiya çerxê 19 dest pê kiriye sebaret folklorî mişe Kurdnas û rojhelatnas û geroka dayîne qelem û vecemandîne. Lê rewşenbîrê di me yê di Kurd li destpêka çerxê bîstê dest bi belavkirina folklorê Kurdî kirîne li wî demê ku çend govar û rojnamê di Kurdî peyda bûne mîna govara Jîn sala 1918 û Ronahî sala 1946. Ew jî ji layê binemala Bedirxaniya ve ew demê ku li Misirê ev govar û rojname hatine weşandin, çend gotinekî di mezina tê de belav kiribûn. Li van salê di borî jî bi taybet li destpêka salê di hefteya mişex xwendevan û nivîserê di me yê di Kurd ew jî wa jî dazka xwe di ber berokê folklorê rabiriye û çendek jê vecemandiye lê sed mixabin bi şaşî hatiye vecemandin ji ber ku bi şêweyekî wisa hatiye vecemandin û hatiye çapkirin bê moxel û bêjînkirin an ku dan û zîwan bi hev re hatiye komkirin. Folklorê me yê Kurdî li ser van xalê dixwar dê bi dîtina min ha bi dîtina min ser van xalê dixwarê et hête parvekirin. Gotinê di mezin a û stran bi hemî rengî û çeqê dixove, efsane, dastan, serpêhatî û heyranok zimanê evîndar e. Her yek ji va babeta jî çiqê dixwe hene, ev ca babetê me hilbijartî bo evrûk e, gotinê di mezinan in, lewma jî tinê dê behsê babetê xwe keyin ku gotinê di mezinan. Bi rastî jî ev tayê folklorî û em dibêjinê gotinê di mezina gotinê di pêşiya cihekî taybet û cihekî berfireh di nav jiyana miletê Kurdî de hatiye girtin mîna bîr û bawerên jiyanê û peywendî û rewişt û fîtal û ayîn û kar û rabûn û rûniştina mirovê Kurd û hemî tê de dixuyane heta ku miletê me jî pîtekî gelekî mezin daye vî taye folklorî gotinê mezina. Paul Beydar di pêşgotina gramera Kurdî de dibêjîtin pendêt Kurdî gelek diyar û aşkerane û binaxa xeberdana zimanê Kurdî ye. Bi rastî jî dewlemendiya zimanê Kurdî ye. Çunkî li ser hemî layenê jiyanê ev gotinê te hatine gotin û belavkirin. Friedrich Seiler jî dibêjîtin pendêt pêşiya çend derbirînekê di rêk û pêk in û mikum in behra pitir şopa fêrkirin û şîret û amojgarî pêve diyar in û ruxsarek hunerî her dîsa pêve diyar e. Dîsan Arser Taylor nivîserê Emrîkî di pertûka xwe de dibêjîtin pendêt pêşiya ciwan û rêkûpêk û weribandîne pir şîret û serbor û amojgarî ne di nav xelkî de dibelavene û boyne mîna yasayeka civakî yanî qanûneka ê qanûn îctîmaî gotinê di mezina ew wisa wesf dike dibêje gotinê di mezina qanûn îctîmaî ye. Ji ber ku gelek arêşe pê têne çareserkirin, çunkî derheq hemî tiştî de gotin û şehrezayî, şehrezayî ya wan di jiyanê de diyar dike. Zimanê penda bi niwaşê zimanê ciwanê zelal e. Peyivêt sade û pir dur û mirarî û mercan in wekî peykera lê hatîne. Di boçûnêd min de gotinêd mezna jî li ser sê xala parve dibin. Gotinêd mezna, hîkme û îdyem her wesa berê gotinêd Gotinê gotinê ku êkser ramana xwe didin, dîsa gotin hene wek musteleh dîsa ramana xwe didin hindek didin hindek nadin, bes îdyem êkser ramana xwe nadin. Hindî pende peyvê ku bi şêweyekî ciwan û hostayî hatîne pêkînan, lewa jî bi sanahî hatîne jiberkirin û herdem li ser zarê her kesekî ye. Gava ku sohbeteke tête kirin, te dît yekê ji rûniştiya, yekê di dîwanê de gotineka mezina tewfîq kiriye, bo tewfîq li ser wê got, ser wê sohbetê înaye. Lewa ji bi sanehî biborin, ev gotine jî demê têne gotin, êkser ramana xwe didin û guhdar tê digehît bo nimûne. Bo nimûne em bêjîn xabûre bi abûre. Du hevrikê di mêra mêr in yê di maqwîla kirmancê têr in. Ev resen êkser ramana xwe didin. Sê tişt em dibêjin sê tişt hene ne'met, rez û pez û hurmet yan sê tişt hene sê tişt xweş in sarî, tirşik û meyrik û karî. Ev tişte êkser ramana xwe didin. Her wesa çend Çendek jî hene ramana xwe êkser nadin. Ew ji bo nimûne em bêjin serê du berana di dîzekê de nakelit. Ev ramana xwe nadid. Ev, ev jî ev jî kînayet e. Êka dî dibêjitin heke çavek te kore bû destê xwe bide beriyê dî. Em dê tefasîlê divê paşê eynê lê zivirî nebe. Sê mahînê nekire li Nîsanê û jinê jî ne hilbijêre li Dîlanê. Her du jî hîle ne. Mahîn li Nîsanê têrxwarî ye, li nav giyayî ye, li nav biharê ye, têrxwarî ye û hute û tijî ye. Jina li Dîlanê jî karkirî ye û tilopilkirî ye û xwişka îra li îhtiram, xwişka narê li îhtiram, îhtiramê min. Ya xwe dirust kirî û pêk hatiye. Yan jî bêjin filankes motorbê zir e, ne li deholê ye û ne li zirnayê ye. Ev gotinê tenê êkser ramana xwe nadin. Îdyem ew jî dibine sê pişk. Teşbîh, telîq, îstîare. Em kurdî dibêjinê metel, leke, dirke. Ewan jî nimûnê dixwene. Ez nimûnekê ji bo metel bêjim, gava însanekî ku ne kêr xwe bê ne kêr xelkê bê, jê re dibêjin dara pelkê ye. Dara pelkê ye ne sîber li xwe ye û ne li xelkê ye. Yanî ev çi menfîet jê nayê girtin. Yan dibêjin li ba nîskê ye, ne ber e ne pişt e. Bo wî kesî dibêjin ew ê ku bêbawer, bawerî lê nebe. Ya siyê dibêjitin wekî pişîkê ye, hendî bi hilavêje her ser pêt xwe dirawestin. Ev jî ji bo wî kesî ye evê tu hindî bû bêjî ew her wekî xwe biket, guhdariya kesê neket. Derbarey telîqê anko lekke gava ku êk xwe bi karekê veket û ew kar ne karê wî ye û çi ji wî karî nizanet, yek dibêjitê heger hemî çûçika hejîr xwarban çi bo xwedana nediman. Anko sohbet ne ser sohbeta çûçikê û hejîriya ye lê ev mane ye, raman e, mebestdar e. Anko heke her kesekê karê di xwe di mala xwe de kirban ba sinetkar da çi ken? Sinetkar karê wan da bite çi? Di hema rîn nexwarê destê xwe dine ber guhê xwe. Heke tu benkê sor û zer bay da bi derê himbanka xwe ve bêyî yan tu beranê bisko bay da li derê mala bavê xwe bêyî. Ev jî mebestdar e û ya ji min ve jî heke mirov piçekê hizrê di xwe di va gotina de biket dê ramana durist jê bite derê. Derbarey îstîarê dirke. Dibêjî filan kes asinî bi sarî diçemînit. Ji bo kê ye ve bo xudan hêzî ye. Ku hêza wî destê wî dirêj e û destê wî digihete her cihekê û behsê qeweta wî ya asinî bi sarî diçemînit. Yan jî bêjitin filan kes çengê teyra li esmana diqusînit. Ev jî ji dirka ye, îstîare. An ji bo sêhrebendiyê dibêjin filan kes garisî sêrêzî bi stûyînê ve dibe tu tînit. Anku hindî fel û fen de kes neşê tê. Mamik jî di boçona min de min gelek cara gelek ciha nivîsiye û belav jî kiriye. Mamik jî dibite ji hesaba gotinê dimezina. Ji bo çî? Çunkî me got hikme û amojgarî di gotinê dimezina de ye. Lê mamik bo çi hatiye çêkirin û vehandin û belavkirin? Ji bo taqîkirina mêşkê mirovê Kurd. Wextê dibêjitin daral navdara jê diê dengê birîndara. Divê tu hizrê xwe bikî bêjî ev çi ye? Yanî têkdana mêşkî ye û hizr û bîrê takê Kurd tîj û dijwar dibin ji ber van gotina. Heyveka li ser heyvekê, teyrekê li ser şîvekê, kuna devî li nîvekê. Ev çi tişt e? Aşê avê ye. Behsê her du bera ye, berê di aşî, evê dikevine serêk û nîvekê dexludan çite tê de û wextê dizivirînitin dexludan tê te hêran û heyva li ser şîvekê ji kîşke behsê wê çeqçeqokê dikin. Gelek ca wextê me guh lê bîye dibêjin avê berê di ber aşa birin tu pirsyara çeqçeqokê dikey eve ew çeqçeqoke behsê wê dikin dibêjitin Teyrekê li ser şîvekê. Hilindir û bilindir, kurij babê bilindtir. Ramana wê çi ye? Hêstir e. Hêstir kurê haşa guhdirêjî ye. Ji guhdirêjî çêdibît ne ji mahînê çêdibîtin. Yanî ji hespî. Heke ji hespî be dê bite ciwanî. Bes hêstir ji ber haşa guhdirêjî ête kêşan mahîn û hêstir jê çêdibin. Merbêne merbêne du dest in du pêne qalibe û ruh têne. Eve behsê çi ye? Behsê meşkê ye. Ev ca ji ber hindê ku ev mamke ji ber taqîkirina mêşkê takê Kurd hatîne çêkirin. Tayekî diyê gotine mezina dibêjinê hoz û berhoz. Ev hoz û berhoz e. Ev bi hindek peyva yê dihatîne çêkirin ew ji mîna hozana rengê hozana vê dikevitin lê peyvê digiranin. Bo çi hatîne çêkirin wextê zarok ev ezman dikevin û bi axiftinê dikevin eva tişta bo dibêjin ka were bêje termê Nuhê Nuh li piştê heçiyê heft cara bêje dê çi dibe heştê. Da da ezmanê wî bi şidiyê. Da ezmanê wî li peyva bi şidiyê û rehwan bitin di axiftinê de. Şelê sêvo şeş gez in. Şeş gez şelê sêvo ne. Ka sê çar cara li serê bêje. Ew jî di heman mebest de hatiye gotin. Cerkê rînî yê li pişt rîlê kîş rîlê rîla rih li aliyê rê. Heye kes neşêtin sê çar cara an heft cara li serê bêjin heke yê yê rehwan nebîtin. Vêca carek û du car û sê car û çar car ezman pê tête şidandin û weribandin. Em dê çend gotinekê di mezina wek nimûne. Ez dibêjim mamoste eynen ev pirsa doyê ye em ê metelok û yê gotina gotinê mezina bêjin. Bi rastî te gelekî xweş kir em spasiya te dikin û bînerê me jî gelekî keyfxweş in dibêjin ku ev tiştê mamoste Ebdulezîz gotîn belkî gelek ji va tişta nû ne li ser gelê me. Lê pirsa min ew ez dibêjim te ev hemî kirine di pirtûka de te te pirtûka de hene çapkirî ne? Belê belê min pirtûkek heyranoka çap kiriye. Pirtûkeka serpêhat du pirtûkê serpêhatiya pişka yekê û pişka dudê yanî cuz el ewel û cuz el thanî. Her wesa pirtûkek li ser gotin û demnasî û yanî naskirina her çar werzê salê Kurdan çawa di jiyana xwe de heyv û wextê karî an wextê rojê wextê salê naskirîne. Di bin nav û nîşan gotin û demnasî. Yanî her heyvekê çi gotin pê hatiye gotin, çi bi demê tuwana kengî çile ye, çile çawa ye, tefasîlê çiley ew babetekî dirêj e. Mamoste tu xeberî ez bijim ez bijim bixebin ev tîb ev tîbên aramî ne yê Kurdistana Başûr in ne bî Latînî ne na? Ev tiştê te Me fêm nekir. Min got tîpên aramî ne tîpên Başûrê Kurdistanê ne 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 bi tîpên Belê belê tîpên Kurdî Erebî tîpên Erebî. Teka veca min got xwezî hinek heban yê ku Latînî dinivîsin Kurdiya Latînî û û cîhatî ban û jîr ban te daban wa veca bi Kurdiya me Latînî Dagehaba destê me hemiya yanî em bi Kurdê li Bakur û û li Kurdê Rojava wê gelekî baş ba. Yanî ev tiştê te gotîn gelekî xweş in û gelekî giring in û bi rastî heq e gelê me em tev li ser bisekinin. Lê mixabin tu zanî em Kurdê Bakur û Rojava Kurdiya Latînî em dixwînin û û diaxivin û Kurdê me yê dî yê aramî ne. Vêca ku derfet heba pêşerojê de hinek heban alîkarî bi te re kiriban û wan tîpan nivîstiban wê gelekî baş ba. Mamoste Ebdulezîz niha vê berê xwe bidin hunermendê me Hejar û em ê pirsa xwe ya doyê jê bikin. Niha em ê li ser dahol û zirnê biaxivin. Bi rastî çend malbatên me yê hunermend û dengbêj hene wek mala wek me gotî mala malbata Ehmedê Elanê, mala Îsvê Elî Xira, mala Mam Ehmê Eslan va hemiya dahol û zirne wekû amûreyên kurdî folklorî parastine. Lê ez dibêjim bêhtir mala Elanê ku hevê tiştê dane wa tevî te dengbêjiyê dikî, tu karê huneriyê dikî bes te û zarokê te jî ji dev vê tiştê neberdane hê jî hûn li dahol û zirnê din. Ez ê destpêkê de bipirsim gelo em kurd em dibêjin ev her du dahol û zirne amûreyên kurdî ne. Te çi dibêjî, te çi bihîstiye yanî hinek dibêjin aşûrî ne, hinek dibêjin kurdî ne, me bihîstiye hineka gotiye belkî kildanî ne, vêca tu çawa bersiv didî? Rastî jî weke gor tişta te kerim kirî gotî çimku gelek malbata gelek malbata huneriya dehol û zirnê kiriye rastî ema belkî geleka ji pêşiya malbata mala Elanê kiriye jî rastî ez nikavê bêjim malbata Elanê Destpêkê de wa dest pê kiriye helbet jê kevintir jî hene wek ke te niha kerem kirî wek mala rehma Xwedê li wa bê evê mirîn jî evê sax jî malbata mala mamê Elî bijîn Eliyê Eliyê Giûda mesela mala Misêlîx malbata Kolê tê yanî niha xwarziyê me ne ew jî dibin xwarziyê me niha Serdar Kurdistanê dibin dengbêj çavî jî maç dikim. Strana jî dibêje ew jî dengekî xweş. Silavê silavê me ji wa hemiya re hene ew jî malbateke hunerî ne belê. Malbata mala Aslan hebî mesela mentîqa me ya Dêrikê de. Mentîqa me ya Dêrikê de ev her sê mal hebîn. Mala Mehmet hebîn. Zirne jî didan, kemançe jî digotin. Mentîqa me ya Tirbespiyê wa de tu jî karî bêje mala Şêxoyê Nado hebîn, Amûdê de mala Emînê Temo hebîn, mala Xelîlê Cemîl hebîn, Camo hebîn yanî gelek malbat huneriya zirnê kirine bes ama tişta min jê pirsî û min ketî guhê min de zirne kultura wê ji cem Aşûriye hatiye. Yani ya Aşûriye ye rastî. Ama kultura Aşûriye jî tu dikarî bêjî bi Kurdîtiyê ve girêdayî bi. Çimku Aşûrî heta niha jî 90% hemî Kurdî diaxivin. Kurdiya wa Hemî welê ye. Ji çavê û hemiya maç dikim û ez hêvî dikim ku em di xizmetê de bin. Saxî. Bînerê me yê rêzdar Nîzar Yusuf behsa malbata te dike dibêje mala Elanê û behsa Evdû Elanê û Reşîdê Elanê wa dike ez belkî destpêkê de ne mere bî mamosta Nîzar me behsa va tişta kir behsa Cemal Saedûn kir û behsa malbata Elanê û Sebrî Elanê û behsa hemiya kir. Wek ku te gotî dîsa em dubare dikin silav û rêz ji hemî bînerê me yê hêja re û çi kesê belê û çi heger hewa bivê çi pirsê hewa hebin hûn ji mamosta Ebdulezîz bikin yan hewa stran bibin ji heyranok in pahîzok bin çi bin hûn ji hunermendê me hêja bikin wê gelekî baş be. Gelek hevalê me dinivîsin rastî strana laviş dixwazin, sînem dixwazin û seydik dixwazin. Bije ez karim her yekî ez her yekî metelekî di doa jê bêjim ez ê hemiya bidim pey hev. Yani ji ber ku jî radî. Wa hejar ma çima em derfetê nadin ne Selîm ji me reqî nizanê ev nizanê baş Selîm jî zanê Selîm jî mire bêjê berê. Ha ha ê baş e xwe tu wî bidin ber hev. Yani mesela ew yekî bêje tekî bêje wê gelekî baş bê. Belê belê. Xweşka Narîn ez karim daxwaziyekê ji Hejar bikim. Belê kerem ke. Kake Hejar. Belê. Carê berî ez daxwaziya xwe bikim tu li kî rê dimînî? Em carekê em em te mêvan bikin li bernama xwe li Dihokê. Xwedê ez li Almanya me mam Abdulazîz. Ê ma tu çi cara nayê? Xwedê me nêzîk înşallah ev nexweşî û êş înşallah ji dinya derkeve ez ê bême Kurdistanê înşallah ez ê bêm ez ê bim mêvanê mamê xwe bê bela. Heger tu hat dixwazim em hev du bibînin şevekê ji te re çêkin. Ser çavê me ez ez keyfxweş dibim ez pê serbilind dibim ku ez bim mêvanê te. İnşallah. Stranek heye Hîn bêjine kelam. Belê. Navê wê lavij e. E belê rast e. Ez ê niha wê bêjim ji mamê xwe re. Ew lavij bi hejar û efin tê digotin. Belê. Hejar û efin du nêriyê du nêriyê kîvî bûn Mihemed Begê Mîrê Bota kuştina wan qedexe kiribû. Belê. İbrahim Paşa çobî bey wî efan efan İbrahimê Bengo İbrahimê Bengo diçê şaşîtî nîçîriya wa dikê. Ez dixwazim ez dixwazim tu çend bendeka ji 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 wî lavijî bêjî eger zehmet. Ser çavê min bila ser serê min ser çavê min. Evet. Hey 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 de bir kromale. Şevkê çiryan bidirêjê Ah ay babo ez çi bikim xewka min nayê vay Hay hay bele ve tu qeydare ve kulan û xema brevîne Ey baba şahiyani vergaye helabeyeş Aile ve bikim havale bilend bilendeyen Aile jloma tuzava berfe pala xwedaye Ey babê min Ez bextê ve Xwedê me û laşê kere lavijê yê min nazike hûnê nehêne li qebra sîsoy. Hey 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 hey. Ah vay babo vay li Xwedê kî li ber ser guh vay li vê sermayê. O hey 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 dinyayê gewrikê pûçê fenayê. Hey hey ah vay babo ji kesî li nemayê vay li nedomayê vay. Taw, taw. Hey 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 de bîbire kuromane. Hey hey hey. Hey, hey. Wey babo ez evdalê xwedê îlol geliya difikirim çendî li min biye haware Ax wey babo wey li xwedê li min biye haware Ay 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 belê Weşeqîna dilê me Weşa Mehmed Begê Mîrê Botana Mîne Ay baba bila Xwedê Kurkî berdê mala Brahîmê Bengoy Hayre çawa derbeke lêdane bejn û bala afina bavê nîriya bi sêgula birîndar e. Hey bavê min Hey Hay bilê û heta Şa Mehmed Begê Mîrê Bota û Saxvê û Milgoş lewma hejalê Efê çawa birîndar hey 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 ax wey babo wey li çawa birîndar wey ay li hejalê Sêdeka Efin û keko wezil bextê te Xwedê me Tê ser sirhê min evdalê Xwedê binivîse Hey hey ax wey babo bi xetarî qiya Kurdistane way Ez perçek dijî be ez tamam ez dijî dima pey Ailesine وقت رزمینه مسیران کرد Aile delala dile mine û tekin û neynik danî Aile temaşa li fiskan û xala kir hey delalê Sê pişkonkê sing û ber û bedenê sînema wa bixurmîn sînem delalê Şaya Heleb û Misir Wele xwestin sing û berê bedenê sînema min re xuya kir. Ay sînem delalê Ay lê çiqas gerabûm dinyayê min got qey derd heye Were derman tinîne way. Ailesine turabe çideme Aysi Ayle û te bijişkela te girîte Ayle sik ji qumaşî eceme hey delale Bi xêr û silaya me hatibû mehka û Remezanê sînem delalê Ax ezê ezê bibom fitra serî sînema xwe me way Ay sîneyem delalê Ay lê min go qê derd heye Lê derman tinîne way Ez perçek seydik jî dibêjim çi xwe daxwazayê gelek Stran dirêj e xwe rastîn. Ji bîr neke. Aile gire beriyelimiz sene. Aile gire beriyelimiz sene. Ez meçiyam dil aziza bim baray dinerem aile xevle vayle mi bene. Alem aşiq û meşoq û zêr û zebitê malê dinê bîn. Ez evdala Xwedê aşiq û meşoqê bejn û bala we seydikê xwe yê şox û şebalê oy. Ey dara be seydik û seydik vanî dengbêj û piçûk û bilûrvanî teşelo şabê yek Eylê dayê weylê şxanarê vanî riyanî. Ay lê bîne Ho, ho. Bîne Tabuta Seydikê min di gota Xwedêkî jê re bîne. Alê Xwedêkî hûn ê lê birejîne. Gelê heval û hogirê Seydikê minî digota hûn ê were. Ay lê baqê gul û sosina. Eyla dayê hûn ê lê bireşîne. Ay lê war dikenê. Ay قبل ولا دكني ومرب برشن شخني Ay lê min gotî qey seydikê bixabî. Ay lê dayê çawa bavê kirî qelîm Ey lal milal Ay li te giyayê kaniyan û çîmen û hemî mêrgado heta Ay li bavê te sax bê li dinyayê Ay li li divengê boş me mayê Wayviya wayviya. Ho. Her hebî her hebî weko kekê Ebdilezîz û bînerê me gotin tew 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 ji we re hejar. Her sax bî dengê te li dinê bin. Belê wela gelekî keyfa me anî û keyfa bînera jî. Ez jî di hêviyê de me ku ez bi dilê hemî mêvanê xwe bim, hemî hevalê xwe. Helbet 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 û baş me re li ser WhatsApp û Messengerî carna welê ez dinêrêm gotina divê tu gelek cara hejal û mala elanê bikî mêvanê xwe em soz wan din pêşa rojê de helbet dîsa û behsa mamosta Ebdilezîz jî dikin dibêjin xelekin taybet ji her du kare çêkin. Rastî jî mamosta Narîn malbata elanê ne ez tenê jî malbata elanê zehf in. Yani malbata elanê gelek fira tu dikarî bêjî em nêzîkî 100 150 insana niha yê hunermendiyê dikin 100 150 insan hene û hemî jî her hemî jî Turkê wa tijî ye. Yani zarokê min jî û malbata me destpêkê de got me got ne tenê Ehmê Mam Ehmê Elanê Mam Reşîdê Elanê belê zarokê wa jî û neviyê wa jî û xwarzî û birazî jî. Hemî nakin hemî huneriyê nakin rastî malbata me hemî nakin. Got gelek şiwa me got te gelek şiwa niha Cemal Seedûn xwarziyê te bî lê hunermendekî bi nav û deng bî. Malbatê te rabîn malbatê belê şiwa niha rakane şiwa Eliyê Eliyê kurê rehmetî Evdo jî. Mamosta ev yê me ev yê me ev yê me rojava tu wan nas dikî. Sebrî Sebrî tê bîra min. Rehmetiyê Hacî Sebrî birê min ê mezin bî. Birê min ê mezin. Ji ama zarokê zarokê wî û neviyê wî hemî jî hunermend in, hemî jî dengxweş in. Erê erê niha li Cizîra Bota belê. Dijîne. Yani neva mem memê memê Botanî dinivîsê Mem û Zîn ew jî hunermend in çavê wan maç kim. Yani Heme Selîm hebî, Beşîr, Hacî, Ramazan hemî jî hemî jî dengxweş in û hunermend in. Vija ez hêvî dikim ku em di xizmeta hemî mêvana de bin û hebûna me jî we ye. Hûn her hebin, hûn her hebin. Wallah hûn texsîr nakin. Bi rastî em gelekî kêfxweş in. Heca hewa niha 40 sala em vegerandin ez bi xwe yanî û belkî çi kesê li Dêrikê û li herêma Koçera li me temaşe dikin hewa em 40 sala, 35 sala, 45 sala vegerandin. Paş de dema me ev strand malê xwe de civatê malbatên Dêrika kevin de, malbatên resenê Dêrikê Tê bîra me çawa jinê me, keçikên me yê ku fêm dikirin em hingê zarok bîn, çawa digiriyan dema ev Seydiko digotin û Mem Ebasî û ev stranê he û ev tiştê û dema gotinê keyfê jî stranê keyfê jî digotin bi wan re keyfxweş dibîn. Hejar dîsa em ê berê xwe bidin mêvanê xwe yê hêja Mamosta Ebdulezîz wekû ez ji xwe ji berî ez dest pê bikim dema min got xwezî em va pirtûkê te bi tîpên aramî wergirînin bi tîpên latînî helbestvana me ya hêja Mizgîn Hesko dibêje ez amade me ez amade me ku ez pirtûkê wî bikim tîpê latînî. Tu çi dibêjî mamosta Ezîz? Ê bi Xwedê tîpê latînî zanê cem me hene dixwînin bi latînî ema kuh in kuh. Tu fêm kî yanî çawa kuh in? Mamosta ez bijim te va Mizgîn Hesko hene stran biborin helbestvanek ya me ya bi kurdî dinivîsê pirtûkê wê hene dibêje ez ê bi wa tîpa tîpê aramî yanî ji hûn bijin erebî û ji te re bike tîpê latînî. Vêca ku tu bêjî erê em dikarin tu vira pê re bidin û bistînin û tu jî pê re bistînî û em li vira wa bidine hevdu û ka tê çawa ji rêkî. Wa em spasiya helbestvana me Mizgîn dikin. Mamosta Ebdulezîz Weko me gotî gelek pirtûkê te hene tu ser hinka re ser hinka axivî û te çawa li ser folklor te nivîstiye û te parastiye li ser meteloka û ser serpêhatiya jî te gotiye û hê jî tu diaxivî û programê te jî ne tenê dengbêjiye dibêjim huneriye tu di programê xwe de herdem Tu meteloka û serpêhatiya jî dibijî. Tu li ser meteloka û serpêhatiya jî ser kurdastî tu ji me re axivî bayî wê gelekî baş ba. Bila serçavê xwe, bila serçavê xwe. Wekû me îşaret ji pê dayî mezinê di me zanayê di me yê di berê rast e nexwendevan bûyne û Lê bi rastî jî ez ê ji nîva dilê xwe dibêjim bilîmet bilîmet bûyne. Ji ber ku çu aliyê jiyanê nehêlayne ku tiştek jê re negotîn. Yanî gava ku gava ku bo bo sulhê dibêje heke çavek te kore bû destê xwe bide ber yêdî ev ji bona sulhê ye. Ew ji bona çêbûna arîşa ye da ku arîşe mezin nebit ev gotine jê re gotine. Ji bona arêşên xwebixweyiyê yanî yê ku hemîn niyas in, mirovê hev in, xwîna hev in, arîşe di navbera we de çêbe gotine tifa ser evraz e. Yan gotiye destê binberî ye. Yanî tişt tişt nemaye negotî. Ji bo hevrikiya jiyanê gotine hevrikêt mêra mêr in, yêt maxwîla kirmancê têr in. Ji bo pêkînana xîzanê gotiye jinê nebijêre, esil xêr e. Ji bo camêriyê û dinyadariyê gotiye yan nanê te genim, yan zarê te genim. Yanî yan ezmanê te xweş be, tu bikarî îdara xelkê bikî, yan ku tu nanî bidî xelkê, xelk li te bicivin û xelk li te kom bibin. Ji bo pêşçavwergirtina qenciyê gotiye kaniya te av jê vexwarî beran neavêje tê de. Anku ew kesê qencî li te kirî, destê xwe bo te dirêj kirî, çu cara behsê wî bi xirabî çi erdan neke, bila ew qencî li pêş çavê te be. Ji bo ji bo serweriyê Ji bo serweriyê û îdara xelkê, meselen em bêjin muxtar, axa, reîs eşîret, serokê qewmekî ji gotiye. Ew ê hêştira xudan ket, lazim e seredera xwe bilind biket. Anku tehemila axaftina biket, tehemila arêşa biket, arêşên miletê xwe, tiştek ji wan re çêbe lazim e serê xwe li wan raket. Yanî ev e ku bilindkirina serederê ma çi ye? Yanî hêştir hêmayê çi ye? Hêmayê meşakilê mezin e. Ew ê hêştira xudan biket, ew ê serweriya qewmekî biket an serweriya eşîrekî biket, lazim e eqil û îdara wî xelkî hebit da bişêtin îdara wî xelkî biketin, bêhna wî fir hebit, biborin sîngê wî berfir hebit, eqilê wî mezin bit, eqilê wî berfir hebit da bişêtin îdarê wê çendî verket. Bo bo mirinê meselen gotiye mirin kerê beqalan e li ber derê hemî malan e. Yani ev tiştekî gelek mezin e ev însanê ummî nexwendewar ev tişte çêkirîn û bo me hêlayîn. Heta nûke em xwe bi nivîserê dizanin lê em neşên gotineka mîna va gotina çêkin heke em çêkin jî ji bo çend rojeka bila çend meheka mînitin bes ev gotine bi sala sal û zeman bi ser de çûne. Tozgirtî bîne lê heta nuhe jî daxbar xelkek pê daxbar e kartêkirina xwe li ser jiyana me ya evroke ya rojane diket. Ji bo amojgarî çi gotiye? Sê gidî hene li dinê yê li rêya çitip tinê yê li evraziya dikêşit qelûna tûtinê û yê mala xwe dibit dev mal baba jinê. Yanî ev tişt tu sehkê sê perçe yanî êkî jî êkê mezintir e. Tu her perçekê ji vana bikî di teraziyê de ew bi du rûmirariya nayête nayête tewandin. Îca her gotinekê ji va jî em çên bêjin her gotinekê ji vana serhatiyek pê heye. Lê çend nimûnek me amade kirîne eger hûn bixwazin em dê ser serpêhatiyeka êk duweka bêjin du bin sê bin. Hema serpêhatekî yekî ji me re bêje ku re dirêj bin duwa bêje ku dirêj bê. Tamam tamam. Yekî ji me re bêje. Tamam tamam. Em dê serpêhatiyeka ya ya amojgarî bêjin. Dibêje heke te girt bernede. Heke te berda li pey neçe. Tiştê ku eqlê te newergire zû bawer neke. Ev gotine ji sê perça pêk hatiye. Ser vê gotinê dibêjin mirovekî rêvingê rê zivistan e, sermaye, sirr û seqem e, bi rêya xwe diço bere xwe dayê Çûçkek, çûkek, hûn dibêjin çûk, em dibêjin çûçik. Çûçkek ya ketiye ser rêkê ji serma de ya qerimtî, ewî ji dest avêt ew çûke rakir, kiret paxla xwe da, da gote evê çûçkê ez ê bima mal bo kurê xwe dê keyfa wî pê êtin. Bi rêkê ve çû payî kiriyet paxla xwe da ew çûçke zuhabî ser xwe ve hat, Hîna Xwedê Teala ezman da çîçikê. Ê banê em hemîn zanin çîçik neaxivit. Bes ma dê çawa serhatiyê ête gotin, dê çawa meremiş serhatiyê gehite guhdarî. Xwedê Teala dibêjin ezman da çîçikê, çîçikê gotê filan keso heke rêvîn go Tu ez çûçikim heywana xwe de ez biçîkim. Vê gavê tu min bibî mal piye destê kurê xwe de. Kurê min dê va pirpiçînit, kurê te dê va min va piçînit û dê min kujit û dê mirin û dê dê min havê te wêrê. Û gunehe xwe ev gunehe dê kevte stoyê te. Bes heke tu min berdey ez dê sê şîreta li te kem. Sê amojgariyê dê li te kem heta tu dimirî tu dê mifayê jê bînî. Gote dê dê bêje gotî ne min min berde carê min berde îna rabû berda. Berda kir firr çû ser takê darekî. Gote şîreta yekê heke te girt bernede. Gote ya duwê gote heke te berda li dîf neçe. Ya siyê Gote heker tiştek hate gotin û eqlê te newergirt zîka bawer neke. Hîna gotê xilas gotê xilas. Gote pa tu dizanî heke te ez neberdabam. Te zikê min kelaş diba dureka hindî hêkekê ya di sîngê min da. Vay wextê behsê durê kirî û hindî hêkekê îna berda dî çûçkê. Berda dî çûçkê çûçke paya zuha bûyî û ya çengê tu yê zuha bûn ya difirit ji vê darê ço vê darê û ew ê çitin xwe havêtê û difn û difn vî kevirî dikevit û ew ser berê hede çita xwarê ser vê tiraşê de ser çavê tu dest û pê tu hemî selixîn û hemî xwîn hilobîn û xwîn pê de hate xwarê îna rawistiya gotê te hîlel min kir gotê min hîlel te nekiriye bes te goyê xwe neda axiftinê min. Firset bo însanî carekê têt. Firse anko derfet bo însanî carekê têt. Heger tu wê carê jî îstîxlal nekey, tu wê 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 derfetê bi dest xwe ve neynî, eke te te pişt xwe ve avêt êdî feyde naket. Ew firset bo te nayê te ve. Te naziviritin. Te ew ew ji hêla te ez girtibîm û te ez berdam. Madem te ez berdam tu bo çir dîf min digerî? Ya siyê, tu nabêjî ya xwe, ez bi xwe bi per ve, bi goşt ve, bi hemî tişt ve hindî hêkekê tênînim. Tu çawa bawer dikî du reka hindî hêkekê ya sîngê vê vê pirtika çûçikê de? Ev e te her sê jî bi cih neyînan. Ev serhatiye hikme jê çi ye? Me got guhdariya va her sê amojgariya nekir. Girt û berda û bi dîv ket û bawer jê kir ku ew du ra ya sîngê çûçikê de. Gelekî spas. Karînana felsefê di gotina yê de. Tu bere xwe bide vê ezametê û vî eqlî û vê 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 dahiyetê serê mezinê di me yê dibê yê yê nexwandî yê bê xwande bê xwandin yê nexwandevar. Bêjin du mirov li şahiyekê bûn em bêjin şahî yanî li dawetekê êkî miqabilî êkê mase nîva her duka da êkî cihêl e û êkî jî dan emr e. Evê zadî tînitin bi wana bo mezûmatê, cifniyek deyna ber wan tijî girara û mirîşkeka sor heke qazeka sor ka çi deynaye ser nîvê. Gote cihêlî we diyara cihêli dinyasî gotê doktor tu ne ne mihtacî çi dîne ez bo we bînim. Gote nexêr supas. Ço. Îna dan emrî gote ew ê cihêl gotî tu doxtorê çi yî mamo yê çi nexweşiya çi corê nexweşiya gotê ne ez ne doxtorê nexweşiyan im. Gotê pa tu doxtorê çi yî? Gote ez doxtorê felsefê me. Gotî felsefe çi tişt e mamo? Ka tu bi mamê xwe nabêjî? Gotî felsefe ew e, vê gavê ev girara hene, ev mirîşke ye li ser, ez çêm bo te îsbat kem ku du mirîşk in ne yek e. Aha, gotî ne ne hema min îsbat neke ez tê gehiştim. Ez dê vê mirîşkê xwim îna deyna ber sîngê xwe, ewa duê heke te dît bila bo te bit. Ez vê bê xwendin dizanim mamo. Ev e çi felsefe ye tu dibêjî û ev e çi ev e çi gotin e. Pa ez dê vê xwe ya dî bila bo te bitin. Pîremêrê me dan me ev e bi serê doktorê felsefeyî na. Tu her hebî, tu her hebî. Gelekî xweş e. Sağ bê, serhatiyek dî em dê Ne mamosta ez dibêjim bila mînê bila mînê di pirsa sê de Ez dibêjim da dîsa herin hinek strana bes dîsanê em ji xwe em silav û rêz û bi gul û nêrgiz ji hemî bîneran re dîsa û çi hunermend û û nivîskar û kesên dî hemiyê beşdariyê me dikin an jî li me temaşe dikin. Mamosta dûvre em ê vê pirsê ji te bikin hunermendê me Emîn Nadir Mamosta Ebdulezîz ji helbestekî ji te dixwaze bila ev mînê di pirsa sê de beşê sê û va gelek ji min re dinivîsin hecal dibêjin bila Şahîno bêjin û Narî nehî Narî ji ber bi rastî ji berî teyîd em kevin Em bi hev re biaxivin, em bikevin bo şara zindî de te got ez ê narî nehî narê te amade kiriye. Vêca baş min re ser WhatsApp û dîsa yatî hatiye dibêje Şahîno. Û narînê hey narî. Lê ez ê tiştekî ji berî hingê bêjim, ji berî xwe stranê bêjim. Tê bîra min wexta em zarok bîn û tê bîra te û hemî kesê yê herêma me yê Cizîrê bi tevahî û Dêrikê dema ew meşên dibistana çêdibîn me jê re digotin mesîre. Her demî mam Ehmê Elanê, mam Mam Ehmê Elanê, Mam Xera, Mam Ehmê Eslan dema dihatin dehol û zirne di vê meşê de lê didan. Heta niha li bîra min e her demî Welatê me Kurdistan e û hey felek felek digotin. Bi rastî û Evdewê Elanê jî wekû Gavadî me gotî hunermendê em dikarin bijin yekemîn bi di herêma Dêrikê de di dema şêstê û heftê de ne belê bes ez behsa Dêrikê û derdorê wexta ez bijim Dêrik ez behsa Dêrikê dikim heta devera Dêrik Dêrik tu dikarî bijî Dêrik, Duhok, Zaxo, Cizîra, Bota Belê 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 girêdayî belê belê rast e bes ji ber em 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 ji Dêrikê ne ez ji Dêrikê me ez behsa zaroktiya xwe dikim wextê wî digot belê belê dema strana wî jî strana welatê me Kurdistan e û hey felek digot Xort û keçê me, jin û mêr yê di govendê de, yê dîlanê de destê hevdu tê sema taliya tiliya an reqsa tiliya diberdan û çepik didan heta her du stran li pey hev digotin. Belê bes ez ê ji te ez ê bes pirsekî ji te bikim û dû re vê ca tê bi dest strana bikî û min dengê te kir te digot zirne jî helbet em ê zirne jî Zirne jî zirne jî Ev ez nizanim wextê me çiqas maye ji ber çiku Selîm jî di sê stranê Selîm jî hene me jê re hazir. Hem hemekê bi xwe heta kê miroveke bes ez ez dibêjim ez ê bikim heta du saet heta saet neh jî yanî nîv saet me re maye. Bes ez ê pirsekî ji te bikim û bila bersiva te hem nakê bi kurtasî bê ev bandoriya he ez ji xwe ev dengbêjiya he ev karê hûn dikin û nizanim Memozîn Botanî biraziyê te ye xwarziyê te ye gelek caran dibêje Biraziyê ser sera gelekî dinivîsê dibêje mala Elalê bingeha folklor û kulturê kurdî ne dengbêjî belê me destpêkê de ev tişt got û heger em ji niha û heta 10 xelek 15 xelekî dî em behsa malbata Elanê bikin helbet em ê bi dawî nekin silav û rêz û hemiya re belê tu sax bî tu her hebî çi bandora Vê folkloriya me dengbêjiyê li ser zimanê kurdî heye. Çawa kariye zimanê me biparêzê tevî ku em wekû min Şêx Mamoste Ebdulezîz jî gotî û ez niha ez ê ji wê re jî bijim tevî ku em hê bindest in wekû gel wekû milet û em bindest in wekû welat jî. Tu çi dibêjî? Mamoste kultur huneriya me zimanê me ye, hebûna me ye. Heker kultur, folklor, honeriya me nebe bawer ke hebûna me bi xwe jî nîne. Ji ber zimanê me zimanekî kurdî ye û dê bav û kalê me û ecdadê me çawa îhtîmam pê kirine lê bîne xweyî û paristine astengî, êşkencî gelek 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 ser derbas kirine xwarine. Înşellah em ê jî em ê berdewam bin. Em ê dev ji huneriya xwe neberdin, dev ji saza xwe neberdin. Heta em bikarin em ê bikin û înşellah ez hîvî me demek nêzîk înşellah her çar parçeyê Kurdistanê azad bin û serbilindayî em hemî jî vegerin war û û meskenê xwe, welat û cih û bav û kalê xwe. Te her hebî. Heca li bes ji berî ji berî hostranê bêjin me digot belkî Mûna jî keçika te Mûna jî tevlî me baqê hê nehatiye. Ne amade ye ew. Ne ne nehatiye rastî bihata me ew jî ew dî kiriba. Hem nake hem nake. Divêje Şahîno û Narîna Hîlarê bêje ji ber çend deqa çar çar bira û xwedê delal ji xwestine Narîna Hîlarê û Şahîno. Bîvere kurban Ya li Kurana Aynê şahîna min go havîne xweş havîne Wey şahîna min go havîne xweş havîne. Aylê sêkê dara li min xweş bîne û xelkê alemê cê dirûne genimê zervîne. Ya dê Ehmed Axa û gule û kul û mereqê ser dilê Aylê min şayîne lê. Aylê lê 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 Hey lê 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 hey lê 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 Hey mala min Hey mala min Hey lê hey lê lê hey lê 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 Ah hey mala bavê mişayne Tamam. Ya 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 ay. Haydi yadê me go şehîno tu dînî tu nedînî û malik şewitiyo me go tu dînî tu nedînî. Haylê tu xudanê ciwanî ka bo zeşînî û têne min dixwazî ne min direvînî xelkê alemê têne xwazgînî. Haylê ma tu bî melekê ma te û xencerê seraserê min dejînî. Haylê ma tê rihê min bistînî Haylê la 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 lo hey lo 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 hey lo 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 Ah hey mala bavê bişayne Taybetî ev şahîn ez bi rengekî malbata xwe ji rengê mamê xwe Hacî Reşîd tişta wî gotî ewî ev vî rengî gotiye ema şahîn jî dirêj e rastî gelek dirêj e. Em dest pê dikin Reşîde Resol Narînê. Bavê Mîra çavê temaşe quban çavê hemî mêvana hemî temaşevana maç dikin. Rêz û silav hemî yare. Hey nariyên hey nariyên hey nariyên hey nariyên hey nariyên hey nariyên delale ez tu hevalên hey nariyên hey nariyên ez tu hevalên delal hevalên. Gayrı çekme qeseb hey narîn hey narîn Yîkê mal bavê besew delalê hevalê. Babaş me kurdayı delal Hevale vere vere esmer xan vere vere Sümeycan vere vere esmer xan. Were were ez tu bercem Ez ê te bêrevînim Bidim cizîra bota Ez ê te bêrevînim Bidim cizîra bota Kêfxweşiya Kurd û Kurdistanê bê. Ay canê Aşık û meşuq û zêr û zebetê malê dilê bî Ez Evdala Xwedê aşiq û meşuqê bî û mala cana xwe ya şoxoy Bêşepanî Ez bilbilêm bilbilêm ez bilbilê deştê me Ez bilbilêm bilbilêm ez bilbilê deştê me Şev û rojê dinalim ez kilê çavê Eyşê me Şev û rojê dinalim ez kilê çavê Eyşê me Ay wax me ay wax me ay wax me Le malam le way ويل المحكوم والمرافق والمنسين لا بالكاتني واي هيا شوا واحمد مالا ويسال مدقازي لا مناتني واي أنا خودك مفكرون من بدني من بدني هكرون من بدني وزبر هرم داري زوري داري تفكي يادي برافو أي وقت من أي وقت من أي وقت من أي وقت من وچابته وچابته از کریم وچابته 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 سرخوش کریم وچابته دینو ها کریم وچابته محکوم کریم وچابته سرخوش کریم وچابته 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 از کریم وچابته محکوم کریم وچابته Na dora Her hebî, her hebî, her hebî. Ez dirnê dewam dikim. Niha ma zanî hejar. Em ê herin cem mamoste Ebdulezîz. Em ê pirsa xwe ya dawî jê bikin û hunermendê me xwe gotî hunermendê hêja Emîn Nadir gotiye bila mamoste Ebdulezîz helbesteke xwe bêje. Lê pêşiya ku te helbestê bêjî ez ê pirsa xwe ya dawî jî te bikim. Dixwazim tu çend şîret û daxwazan li gencê me wek hûn dibêjin genc xortê me nifşê me yê nû ji keç û lawan yan çi şîretê te ji wan re hene çi daxwazê we hene ku karibin rêya we rêya we tu û hejar û ev malbatê resen ev malbatê ku kesayetê ku gelekê haş folklor û kulturê me hene çawa rêya we bişopînin û çawa folklor û kulturê me û kelatorê me teva biparêzin. Dengê min tê de mamosta? Deng. Mam Abdulazîz mikrofona wî girtiye, mayka wî girtiye. Dengê te dengê te girtiye. Dengê te girtiye Mam Abdulazîz tu karî veke cem xwe. Dengê xwe dengê xwe veke û biaxive. Belê. Aniha çawa ye? Belê gelek gelekî baş e. Te pirsa min bihîn pirsa min gihate pirsa min. Hesa hesa te hate got em dixwazin helbesteke xwe bi me bixwînin. Me got hunermendê me Emîn Nadir dibêje bila helbestekî xwe bixwînî lê me got ji berî te helbestê bixwînî pirsekî min ya dawî heye çi şîret û daxwazê te ji nifşê nû ji xort û keç û lawê me re ku riya we bişopînin û folklor û kulturê me biparêzin. Folklor wekî me li destpêkê îşaret pê dayê folklor nasnama miletan e. Yanî her tiştekê miletî, boriyê miletî, êgo miletî paş ve hêlay di di folklorî de tê naskirin. Hemî milet bi folklorê xwe têne naskirin. Miletê Kurd jî mîna hemî mileta û ji çi mileta kêmtir nîne, hendê hindî dewlemend e folklorê xwe yê Kurdî. Folklor ê Kurdî mîna deryayeka bêbin e. Xezîneka têr gewher e hindî tu vekolî tu dê durr û mirarî û mercana jê helînî. Folklor kes xilas naket. Ne Ebdilezîz xilas kiriye, ne yê berî Ebdilezîz xilas kiriye, ne yê ku piştî Ebdilezîz Xeyat ji tê xilas naket. Behreka, deryayeka bêbin e kes nagihete binî. Bes divêt em xwe li folklorê xwe bikin xudan. Folklorê me neyê windakirin, neyê berzekirin. Dest bo destî divêt em teslîmê êk û du bikin ji ku ji ber ku cîlê piştî me têt ew jî bizanit ku miletê Kurd, miletê wî folklorek heye heta nuhe hatiye parastin ku ew jî biparêzitin teslîmî nifşê piştî xwe bikin. Te fêm kir çawa? Folklorê me hemî tiştê me parastiye xwişka Narîn. Heger folklorê me neba dîroka me nedihate naskirin. Çunkî dîroka miletê Kurd nehatiye nivîsandin. Ew serdemê dîrok me heye û tişt û miştê me yê qewmî û şer û şor û tehdayî li miletê Kurd hatiye kirin, hîç tiştek nehatiye nivîsandin ji ber ku nivîser di wî wextî de nebûyne. Kê cihê nivîsera girtiye? Stranbêja cihê nivîserayê girtî. Ev stranbêjê nuhe strana dibêjin, kilama dibêjin bi filan dastanê, bi filan şerî, bi filan tehdaya li miletê hatiye kirin, ev cihê nivîsera girtiye û di mêşkê xwe de parastiye, zar bo zarî teslîmê yê ku dikiriye heta gehiştiye ku vî Wextê niha em tê de jîn nivîser peyda bûne, nîka nivîser çoyne ber sîngê stranbêja rûniştine xwarê, gotiye ka bo min strana filan şerî bêje. Ka bo min bêje ewîş nîka radibî peyîv peyîvit nivêsîn û kirine kitêb û bi navê xwe nivêsîn û kirine di pertûkxana kurdî de û pertûkxana kurdî pê hatiye dewlemendkirin. Lewa ez bêjim û dê bêjim û dê her û her bêjim miletê Kurd qerdarê stranbêjan e. Ewa stranbêja bo miletê Kurd kirî kesekê nekiriye. Stranbêj ziman parastiye. Stranbêj dîrok parastiye. Stranbêjî her tiştek parastiye. Dijminê miletê Kurd kariye Libasê miletê Kurd jê qedexe biket. Kariye zimanî lê qedexe ket. Kariye her tiştekê lê qedexe ket. Bes nekariye devê wî bigirit. Nekariye stranê qedexe biket. Neşiyaye çîrokê qedexe biket. Ji ber hindê ez dibêjim bi di nivîsanê di xwe de jî gelek car nivîsiye, stran take mînber bûye ku miletê Kurd çiyaye vî hez û viyanê di xwe û nêt û meremê di xwe pê derbikit û bigehînite te beramberî xwe. Car dî dibêjim milet Deyndarê stranbêja ye. Belê rast e. Tu her hebî. Kaş me re ji xwe helbestekî xwe yê welê xwe jî bêje. Xwezî dem heba ku te gelek helbest gotiban bes mixabin dem nema em ber û dawiyê de diçin. Evca çi helbest dilê te ye bi keyfa te ye tu ji me re bêjî. Wala divê te ez herim bînim cem min hazir nînin. Te pirsa te pirsa helbesta nekiriye ez hazir bikim. Xem nake lava bînara ji me xwestiye. Bes te herî. Ez biçim bînim yekê. Erê bes tê de be dernekeve. Kado hûn xwe tiştekê ve mijîl kin. Belê belê xem nake here. Bes ez dixwazim bêjin bînerê me yê hêja û ez dibêjim gelek ji me zanin dema em strana Narînê Heynarê yanî Kurd her demî behsa bûkê dibêjin Narîn yanî Bûk her demî bi navê Narînê hatiye binîşarkirin nav Kurda de ji ber dema em tên wateya navê Narîn bi erebî dibêjin Efa we Tehara û bi kurdî jî dilpakiye û û gelekî nermî nermînî jî tê. Ji ber vê yekê Kurda gelekî rêz daye bûka Kurd, jina Kurd, keça Kurd bi navê Narînê strana li ser dibêjin. Tu amade bî kekê Ezîz an? Ez biçim bînim. Erê ne min got tu here bîne û ez diaxivim heta te werî. Tamam. Erê belê. Bînerê me yê hêja dibêje xwezî hûn hunermend Emîn Nadir jî bînin. Bi rastî ji hemî bînerê hêja re ez dibêjim di xelekê bê de helbet em ê hemî hunermendê xwe yê hêja helbestvanê xwe bînin. Ji ber xeleka bê na ya pey re Em ê helbestvanê yê ku strana çêdike Edîb Celkê bînin û du hunermendê me yê hêja Cûdî Feqe û Narîn Feqe bînin û di pêşerojê de em ê hunermendê xwe, dengbêjê xwe yê parêzerê folklor ji herêma Efrînê bînin, em ê ji ya Kobanê bînin, li Qamişlo, em ê herin Bakur, em ê herin Başûr û niha em ez dixebitim, ez gelekî dipirsim ku hinek yê rojhilat jî dest me bikevin. Mixabin yê rojhilat hene lê zaravê we bi soranî ye gelekî belkî em ji hevdu fêm nekin. Bes ez dibêjim di warê dengbêjiyê de folklor de helbet em ê baş ji hevdu fêm bikin. Mamoste Ebdulezîz te amade yî? Ez hozanê bînim derê. Belê. Hejar bila Selîm strana amade bike ji ber piştî Kekê Ebdulezîz xilas bê hûnê bêjin heta em ê em ê xatir bixwazin û vêca hûnê bi dest strana bikin heta programa me dawî bê. Belê ser çava. Narîn Xan min du pirtokê hozana çap kirîne. Yek ji wa bi nav û nîşanên Eger Dunya Hemî Gul bit. Ev yek ew ew hozan jî Xwedê jê razî Eyaz Eyaz Zaxoyî gotiye Eger Dunya Hemî Gul bit gulek tinê besî min e. Kadime got gul bi dilê min e. Ew ev e yek ya duduwa dêgehîne êk. Ew jî ji çend hozana pêk hatiye. Ez ê hozanekê ji vê ji we re xwînim. Ew hozan jî Xwedê jê razî bit, rehma Xwedê lê bitin. Cemal Se'dûnî kiribû stran ev hozana henê. Eger bîra hejar bêtin bila guhdarî bikitin. Belê. Deng xweş tê mamosta wê bîran helbet bîra me rê. Mam Abdulaziz. Xanima min, torîna min, kulîlka baxê min î tu. Zerî zor in li gundê min, serdara zeriyê di gundî tu. Têr nabim ji bejn û balê, rewşa seyrangehê yî tu. Ger ez bêjim tu sorgul î, rengê hemî gula yî tu. Eger bêjim bejin ziravî, bejin şitla ruhanê tu. Hemî gava bi xemlikokî, xemildara bîşengê tu. Hizr û bîrê te ez kuştim, saz û awaza min î tu. Evîndarê caniya te me, hevpişka jîna min î tu. Hindî sax bim li dinyayê, ez dê her û her bêjim tu. Çend sal biborin yara min, dê gehîne êk ez û tu, dê gehîne Tu her hebî, tu her hebî. Hestên te û destên te sax û xweş bimînin. Niha em ê xatirê xatir ji we bixwazin bînerên hêja heta xeleka bê. Û dîsanê bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûriyê û Peyv TV em silav û gurze gul û rîhan ji we re rê dikin û em bi hêvî ne ku xeleka me bi keyfa we bê û dîsanê li gorî gelek daxwazê we ez ê hewl bidim her çend xeleka ez ez li ser Dengbêjiyê û li ser folklor û tiştê welê em ê amade bikin û ji xwe re pêşkêş bikin û heger hewa bibin stranbêjê me ji xwe gelek in û hewa bibin hinek stranbêj jî serê we de hebin ji me re rêkin da em we bikin mêvanê xwe. Em bi xêrhatina we dikin û bi kêf û xweşî Em silava û em xatira jî ji we dixwazin. Mamosteyê hêja Ebdulezîz Xeyat ji Dihokê li ji Başûrê Kurdistanê bi me re û hejalê Elanê û Selîm û Reşîd. Silav û rêz ji Reşîdê Delal jî herene hene ji ber wî gelek bi me re westa û ji hemî malbata Elanê re û ji hemî bînerê me re niha em ê programa xwe bi dawî bikin û bi stranê we heta ku dawî kerem ke Çavê hemiya maç kem ev jî rêz û silavê hemiya xwazim reşî jî taybetî silava te dikim. Ev jî supasiya ewe dikin supasiya guhdarê xwe dikin ku heta niha ew jî bîner û guhdarê me bûyne rêz û silavê me ji teva re ye hene û revenda Kurd li Ewropa û Amerîka. Daxwazekê ji kekê hejar dikeym heke heke straneka Hesen Cezrawî bêjit Ebdalê meselen Ebdalê dînê û ço me endî werê te ji bîr kir bira. Heqe belê ez benî bes ama wext welê çê nebû zeman çê nebû me jî em çi bêjin hunerî zengîn e te kerem kirî zengîn e xilas nabê. Ena wela xilas nabê rastî jik malbata malbata wa malbata elanî sala bidayeta sala heftiya de yani destpêka sala heftiya de min guhdariya Ebdu Elanê kiriye Heddadit pesta Heddadit pestanin mala Ebdu Elanê yani navdarin yani tu çi qas behsê wa bikî xilas nabit hemî aileka hunermend in. Em jî xizmeta hemî camêra bikin. Rast e kekê Ezîz va hineka ji min re jî rêkiriye gotiye hendî were vê ji bîr neke bijî baş bî te got bijî min jî Me xwest em zirnê jê dema wext nîne weke mamosta darî bêjê deh deqe mane. Yani Dika hinekî zirnê hejar hinek zirnê lê bide û dîvre dest strana xwe. Selîm niha dibêje Selîm straneke wî heye Selîm da bêje. Ê bila. Yala. Selîm bê. Birînê Birînê dilê min gelekê gelekê Birînê Birînê dilê min gelekê gelekê Kî ve sax ke Kî ve sax kem, kî ve derman bikem, kî ve sakem hay, kî ve derman bikem. Bitenave. Ez çi bikim delala min bê te nabe. Çayê bilind bedar nabe bê te nabe. Ez çi bikim delala min bê te nabe. Oy çavreşa min bê te nabe. Ez çi bikim delala min bê te nabe. Çayê bilind bedar nabe bê te nabe. Ez çi bikim delala min bê te nabe. Ay çavreşa min. Li ser perdên vî dilê xwe dinivîsim evîna te. Li ser perdên vî dilê xwe dinivîsim evîna te. Ez dibêjim narînka xwe Vasteyrana bîrbûna te. Ez dibêjim narînka xwe Vasteyrana bîrbûna te. Min tu divê, min tu divê, min tu divê. Min tu divê, min tu divê, min tu divê. Ay sabrê Mecnun bana canım ne Aşıvanete Çıkay kirası o tenkiye kita kurodino Ah li wê bejnê tê Ah lê lê sabrê lê lê berxê lê tu bimirînê Min tu divê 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 min tu divê. Rêz û silav ji hemiya re jî gelî temeşevana, gelî mêvana, gelî hevala. Rastî de xweza Mamê Evdilezîz strana Evdalî bî û Endî Dike heja heja li Xwedê gelek eşmar Bila ser çavan. Hûn berdewam bikin. Bizanî wê stranê jî bêje û hinek ewlê zirnê lê bidin bikarin. Zirnê jî em lê bidin. Em zirnê jî bîr nekin. Heja ne ne heja heja. Ewil Evdalî qurban Hayle çiya hemî dibêjin em çiya ne Kurban Migaya çavê reşî belek li min çend pelane li min Wala golke salê Xwedê digotin em jî gane. Wela heçî ji wê ve hatî dest bav û kel xwe getiye digot Xwedê em axa ne li Ez xire malim yeman. Ez min dewarim yeman. Eynî keşê xeway berî çend sal û zeman ax bi ferman dayî. Rastî ji bo daxwaza Mamê Evdilezîz ez napêş deqa mê zirnê lê bidin ez hêvî Na dikim. na hejal hejal xem nake bi rastî niha hinika ji min re nivîsiye gotiye ku heta sibe jî hûn vê programê berdewam bikin em ê bi we re bin. Em gelekî spasiya bînerê xwe dikin û xuya ye gelekî hewa kêfxweşî daye we heta ev tişt gotine û em bi hêvî ne her demî jiyana we kêf û xweş bê. Ka hinkî zerrê ji me re lê bide. Bawer ke yanî ev program yanî ez bawer ke dikarim yanî heta pêncî Kekê Hejar ev te zirnî jî aniye. Belê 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 zirne jî aniye. Ez bo te ez bo te tiştekî ser zirnayê bêjim. Kerem ke. Kekê Hejar. Belê bê bêje bêje. Yekî yekî kurê xwe eliman zirnayê ku zirnayê lêxit. Belê. Veca hindî hindî hatê nedizanî zirnayê lê ne elimî. Gote hema zirnî jê stand gote kabîne devê te neyê zirniya zere. Here bi xwe karek here bi xwe karekî dî. Hey saet xweş. Destê til zêrîn bin, destê til zêrîn bin. Tu her hebî, tu her hebî hûn mala ererê te her hebin. Xwezî hejar Her hebî dest û tilê te zêrîn bin, sihet û qewet xweş. Çavê te baş.